Wextê ku diya Hezretî Elî radiyallahu teala anh rehmet kir, navê wê Fatîme bû, Resûlê Ekrem sallallahu teala aleyhî we sellem berê xwe da ezman û keniya. Weka niha germ bû. Defna wê kirin. Hezretî Omer got çê nebû ser tirbê ez sual bikim. Got piştî ku em hatine malê, ya Resûlallah te berê xwe da ezmên li ser tirba û tu tebessum kir xêr bû. Got wellahî Rebbil Alemîn 70,000 melayket şande pêşiya ji napa min. Ya Hezretî Elî wê qarşila me bikin. Min nerî got ji erdê heta ezmên melayket in. Min got elhamdulillah tebessum kir. Ha wextê ku em jî hene qebrê û got Rebbil Alemîn bêjî erd û ezmên li ser wan bigirî û 70,000 melek bêne qarşilama me jê xweştir kesik heye. Fatîme ya Hezretî Elî bû îman anî ama bavê îman nanî. Bavê wî na meleket nehatine pêşiya wî ama Fatîme qîza Esed radiyallahu teala anha Resûlê Ekrem dibê hedîsa şerîf min berê xwe da ezmên min nerî got 70,000 meleket hatine îstîqbala ji napan bikin bibine cennetî. Ev ji me temama rew rêvekirî ye. Kesî nikire kî ji pîreker zilama re ji xort ji qîze re ye terkî se'yê bike. Wextê ku heram hat bê zina kir. Ji meqamê Xwedê Teala bitirsê. Ez rica dikim ji zat û ezemeta Xwedê Teala. Ku me bidê hezkirina Xwedê Teala ser hezkirina her kesî re bê. Û hezkirina Resûlê Ekrem aleyhisselatu wesselam. Û wextê ku em bitirsin em ji Xwedê Teala bitirsin.